Belê, divê ku em van partiyê siyasî, em alîgirî piştgiriya wan nekin, em terefdariya wan nekin, em raya xwe, oya xwe nedine wan. Hemû jî taxût in. Yanî îlehtî û rebbîtiyê dikin. Îlehtî û rebbîtî çi ye? Ê ku qanûn û nîzama emr û fermana ser serê milet çêdike. Ê ev îlehtî heqê Allah Teala ye. Em dibê la îlaha. Em tu îlahekê qebûl nakin îllallah ji Allah pê be. Yanî îlehtî ji Allah pê be ne heqê tu kesî dî ye. Mana la îlahe îllallah ev e yanî. La îlaha. Yanî ji xeyrî Allah Teala em îlaha qebûl nakin. Kî ji xeyrî Allah Teala qanûn û nîzamekê çêkê, emr û fermana li ser serê milet çêkê ew mana wê ew xwe dikê îlah, xwe dikê Reb. Ê gava em raya xwe, oya xwe bidine wana, ma bîşêne wê meclisê di wê meclisê de ew 500 600 heb însan wekîlê milet in, îlehtiyê dikin. Yanî qanûn û nîzama çêdikin. Qanûnê Allah Teala qebûl nakin, dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzam li din çêdikin. Dê qebûl edenler, qebûl etmeyenler, dê qebûl edilmiştir yan dê qebûl edilmemiştir. Qanûna çêdikin, helalê Allah Teala serbestê wî yasax dikin, yasaqê Allah Teala serbest dikin. Dibêjin layîqliq, hemû partî jî dibê layîqliq. Mana layîqliq çi dibe? Bila dîn eleqa xwe me newêne. Em çi serbest bikin, çi yasax bikin esil em. Divê bila demokrasî bê. Mana demokrasî çi ye? Yanî bila qanûnçêkirin ji milet re bê. Milet jî bila wekîla ji xwe re rake, êdî wekîlê milet ji dêl milet ve bila qanûna çêkê. Ê Allah Teala dibêje min dîn şiyandiye ku mudaxileyê heyata we bike. Divê hakimiyet ji min re ye, ne ji we re ye. Qanûna ku min şiyandî dinya alem jî gora bê. Bê em vê qanûnê qebûl nakin. Em ê li gorî kêf û zewqa xwe qanûneke dî çêkin, Allah Teala vê qanûnê ji we qebûl nake. Divê ku êdî em raya xwe, oya xwe, nedema partiyê siyasî xwe ji wa dûr bikin. Gava em xwe ji wa dûr nekin ew la îlahe îllallaha me betal e. Tu çi qet devê xwe bê la îlahe îllallah jî got te herê tu va partiya, tu raya xwe, oya xwe bidê wa la îlahe îllallaha te xira dibê, betal dibê. Bê çilo rojiya me wek tişna xira.